Şivan Îbrahîm, nivîskar û lêkolîner mîvanê min e. Kek Şivan bi xêr hatî. Dibêjin wê tesîra ev krîza Ukrayna li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hebe. Bi taybetî mijara me Rojavayê Kurdistanê ye. Tesîreke wê ya rasterast dîrekt wê çi be eger hebe? Dem baş. Baştir. Baweriya min wê li ser sê dosye ango li ser sê melefata wê hebe. Ya jê yek jê dibêjinê de ewlekariya xwarinê em li xîzayî. Şodê em nas dikin ku Rojavayê Kurdistanê ne cezîrek dûrî welavî cîhanê hemî ye. Şerê ku çêbê cîhan hemî wê bandoreke nerênî û xirab li ser çêbê. Serê 30% ji genimê û ca û çi mentucat digot diçin cîhanê hemî ji Rûsya û Ukraynayê. Yanî ew Genimê ku wê ê belavkirin wê were rawestandin. Wê bandoreke nerênî ew şer li ser nerxê kel û pel û debara jiyana xelkê li her deverî bê û Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Heman demê de beriya heyva borî Rêveberiya Xweser ragihand ku ew pêwîstiya wê bi 100,000 ton genim heye wê ji derve bêne. Negot ji kîjan dewletê lê bi gumana wê ji Rûsya bê. Eveya wê bandoreke xirab bike. Wê Rûsya bi nirxek gelek wiha bide. Ev heger genim li cem Rûsya hebê esas yanî. Lewra ev di rewşa xwarinê de, di rewşa genim de wê nirxê nan bê, nirxê her tiştekî ku ew ard derbas bê de biha bê. Eveya bandoreke û xirabûneke baş dilîze. Herêma me pêwîstiya wê salana bi 700,000 ton genim hem ji bo bizir û hem ji bo ardê firna. Ew şer wê li cîhanê hemî bi tevayî wê xirabûnekê bike, nepeydabûna ce û genim wek bizir wek wek tişa got tê kar anîn. Lewra a rast ew e ku şêwazekî lezgîn planek were danîn genimê vî welatî piştevaniya wê çêbê, av, elektrîk û mazot jê re dabîn bê ya gelek mezin ku tesîlatên baş çandinî bin ku biryarek derkeve ji rêveberiya xwe ser. Îsal genim ji vî welatî herêm Di warê aborî de wê rewşeke di warê siyasî de dikare ti guhertinekê çêbike kek Şivan? Belê, ez dixwazim dosyeya du çi wisa bi pirtasî bêjim. Di 11 mehên borî de, 11 hevê borî, tebatil ticarî di navbera Sûriye giştî û Rûsya de sê cara zêde bû, yanî tletmiyê bilmiyê zêde bû. Ev dema ew kelûpel û tebatil ticarî bisekinê bandoreke xirab ser Sûriye dike. Ev bandora siyasî di vir de derdikeve. Yanî dibe ku Rûsya fişarekê li Mesede bike yan rêveberiya xweser bike ji bo genim û taqa, nift û gaz wek hêzê ji deverên bin kontrola Sûriye de. Heger evaya çêbû, bandora herî xirab ser herêmê di aliyê aborî. Aliyê siyasî di du qutbên cîhanî di herêmê de hene. Û mesela bandora we li ser herêma Kurdî û rola enekesa û rêveberiya xweser di vê herêmê de ew ku tê girêdan bi îstîxbaratê her yekî ji wana wê çawa bê, wê li çi aliyê bê. Bi a dî ez xwazim ser tekez bikim ku Rûsya pêwîst e, Rûsya divê ku rêveberiya xweser bixwaze ku ango mesedel aliyê Rûsya siyasiyen bisekinê an jî deverin ku bin kontrola rêveberiya xweser de ku Rûsya di wir de peyda dibe, divê ku Rûsya derfeteke û çirake kesk bide Tirkiye ku li wir fişareke xirab bike. Lewra pêwîst e ku planeke nû û zû di nav Kurdan were nivîsandin. Ez dixwazim vê emaje bikim jî Rûsya ragihand got divê mesela telvî siyasî û nivîsandina destûra Sûrî bibe. Yani tiştekî wisa gelekî berfereh bû ji ber Rûsya bi xwe ew daxuyanî derxist piştî tu kirî piştî du bûyerên giring piştî hate ragihandin ku şer nêzîk Rûsya demê de piştî ku serdana Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî da Qeter û di wir de Rûsya nas kir ku dosteya gaza Qeter a Kurdistanê û veguhestina wê Tirkî û Ewropa a ku divê ku bibe alternatîfa gaza Rûsya ku Rûsya serê 40% ji gaza Ewropa ji Rûsya tê ji wî çilî di nav berê şeya Ukrayna derbas dibe. Lewra Rûsya riya projeya Sîn a ku Baş. Kek Şivan tiştekî din. Xaleke din ku xaleke din dikare girîng be. Mesela piştî ku Rusya bi etîraf bi Lugansk û Donetsk kir weke du komarên serbixwe. Dibe ku welatên Rojava bi taybetî Amerîka etîrafê bi rêveberiya xwe ser bikin? Zanên min ev xwe got. Weke karvedan yani weke karvedaneke Amerîkî Ewropî yan jî Rojava. Etîraf Rusya etîraf bide bide herêma kir bi du muqata bil esas ne di bazara siyasî de wan beriya ana lê bi tenê ji bo lawazkirina Ukraynayê û Rûsya bi xwe heya an tê rolekê nalêzê ku îtîrafê bi rêveberiya xweser bike. Ez ê ana werim a Amerîkî jî. Yanî Rûsya bi xwe dixwaze rêveberiya xweser mesete herin Şamê diyalogê bi hikûmeta Sûriyeyê re bikin bê şert û merc û ala Sûrî bike heya sêmalka. Bi tenê û 75 sedî ji nifta vê herêm bike Sûrî û bi tenê bibin beşek ji artêşa Sûrî û bibin beşek ji şirta Sûrî û bibin beşek ji hikûmeta Sûrî. Yanî rêveberiya xweser wek rêveberiya ana Rûsya û hikûmeta Sûrî qebûl nakin. Ji ber yek sedemê hikûmeta Sûrî baş zîrek e wê nehêlê ku kutlak beşerî tundurê wê rêveberiya xweser de bi partiyeke tenê ve girêdayî an bi mesede ve girêdayî wê beramberî kutleya beşerî karmendê hikûmeta Sûrî bibin. Ev bandoreke xerab li ser hikûmeta Sûriyê dilêje çi hilbijartinekê de an çi bûyerek di nava dibiqewimê. Am mesela ku Amerîkî çav Rûsya bikin û îtîrafekê bidine rêveberiya xweser ez vêya gelek dûr dixim. Ji ber tu carî hesabatên Amerîkî li ser red fi'l nayêne avakirin. Divê ku Amerîkî baş wisa derfetekî ji war vekin, divê ku Amerîkî hinek peywendiyên ji war zêde bikin. Lê wek mesela ku îtîrafekê bê bitin û Tirkiye ji herêmê bixêdin û Tirkiye bixê rexê sifata Rûsyê dijî Amerîkî, Amerîkî bi ne bahore vêya halê hazir bikin. Eger Rûsya bi xwe min got piştevaniya referandûma Kurdistanê baş nekir û ew referandûmeke rewa û eşkere û şer'î bû û heger û ana çawa hikûmeta Sûrî dixwaze vegerê, Divê ku Rûsya piştevaniya diyalogê bike lê gor şert û mercê hikûmeta Sûrî û Rûsya ne gor daxwaza Kurdan ne gor daxwaza rêveberiya xwe. Yanî Rûsya bêhtir Kurdan nêzîkî xwe bike tu dibêjî yanî fersendeke ji bo Kurdan û ji bo Rûsan ku di vê demê de nêzîkî hev bibin riya diyaloga bi Şamê re were vekirin? Tu zanî yanî Rûsya riya M4 û M5 baş kontrol kiriye bi taybet rexê rojhilatî şimal xerb Sûriya. Û ew rê baş şerê cîhanî hemê di herêma me de ser wan riyan bazirganiyê çêdibin. Ew riyên dikin ava spî û dikin dewletên cîhanî di wê riyê re. Rûsya Rûsya naxwaze ev herêm bin siha Amerîkiya de bimêne. Rûsya dixwaze hikûmeta Sûrî vegerê çê xwe dêne ser wan riyan ji bo ew bibe kesên ku bazara cîhanî bi zav û tevker dike. Lewra baş Rûsya dixwaze ku rêveberiya xweser û hikûmeta Sûrî lev bikin û jê re ne gelkî muhim e ger Du wezîrên kurdî zêde bin an du wezîrê hikûmeta Sûrî zêde bin, jê re giringa xwesteka wê sereke ku biryara siyasî û leşkerî û darayî di herêma me de di destê hikûmeta Sûrî de bê te kar bê mesaratê siyasî Cinêv qels bike û asîtana û sûd jî pêş bixê. Heger Rûsya cedî ba nav zêdeyî carekê derfet çêbû û Qaîde Himêmîn bi xwe rûniştin û danûstandinek kirin hikûmeta Sûrî rêveberiya xweser û negihand ti encamê. Rûsya wê bike ku hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser nêzîkî hev bikin lê ne gor şert û mercê ku Rêveberiya Xweser wek ana bi şêwazê ana bimêne lê wek ku ew dixwazin û ji Rûsya re ne gelekî mişkilê rêveberî hemî were herivandin heger hikûmeta Sûrî wê vegerê ji ber vegerandina hikûmeta Sûrî tê wateya ku Tirkiye tê dorpêçkirin tê wateya ku mesara Cinêv û komîta Nivîsandina destûrî hemî têk diçin an wê gor berjewendiyê hikûmeta Sûrî were çêkirin. Belê, gelekî spas Şivan Îbrahîm, nivîskar û lêkolîner ji bajarê Qamîşlo mîvanê bibû.